د ژمارە 574 یا کوڤارا کوردستان ku her 15 rojan balav dibe bi her du zimanên Erebî û Kurdî tê belavkirin, îro jimara 574 hate belavkirin. Tê de gelek mijarên Kurdî û Kurdistanî û civakî û aborî û çandinî hate belavkirin. Di ropala yekem de mijara Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê bû û behsa hilbijartinên enekesê hatiye kirin. û li bin navê Encumena Niştimanî ya Kurdî piştevaniya xwe bi Serok Mesûd Barzanî û serokatiya wî di projeya netewî ya Kurdî nû dike û berê Seûd el-Mille wek serok ji xwe re heldibijêre. Di ropala duwem ya Kovara Kurdistan, raporta siyasî ya mehane ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku di meha berçile hate belavkirin hatiye û tê de mijarên girîng li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûriye bigiştî û rewşa Herêma Kurdistanê û daxuyaniyên Serok Mesûd Barzanî ku ragihandibû tu kes nikare encamên giştpirsiya Kurdistanê tune bike hatiye. Her wiha tûbarankirina Tirkiyê ji Efrînê re hatiye şermezar kirin. Her di ropala duyem seredana şanda peywendiyên Kurdistanê û derve di nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Enekesê ji Parlemana Kurdistanê re ku di roja duşemê 11 meha berçile hatiye encamdan di Kovara Kurdistanê de hatiye. û her yek ji berêz Xalid Elî û Esmehan Dawud û Nawaf Reşîd û Behcet Reşîd û Ced'an Elî ji şandê pêk dihat. Ji aliyê Umîd Xuşnaw serokê fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê di Parlemanê de hatiye pêşwazî kirin. Di Kovara Kurdistanê de behsa ew welatiyê heftê salî ku ji aliyê kesên nenaz ve hate terorkirin li mala xwe li Taxa Elmiftî li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin. Ew welatî bi navê Esad Salih ji ber êrişeka terorî bûye qurbanî û jiyana xwe ji dest daye. Her wiha behsa Dr. Mihemed Elî Fethî Mihemed Elî ku ji ber krîza dil li bajarê Kobanê koça dawî kir hatiye kirin. û derbarê jina Kurda serkeftî behsa yek ji kevintîrîn mamosteya ku ji sala 1956 li bajarê Amûdê dest bi kar kiriye hatiye kirin. Necah Mihemed Silêman ji xelka Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Di jimara 574 ya Kovara Kurdistan gelek mijarên werzişî û civakî û aborî û hunerî û siyasî amajepê hatiye kirin û gelek gotarên cuda cuda û hevpeyvên û lêdwan bi her du zimanên Erebî û Kurdî hatiye belav kirin.